Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa gunahê kebaîr kin, yanî gunahê mezin em ê behsa we kin. Ev dinya îmtîhane ye. Însan hatine çêkirin di vê dinyayê de. Însan di tebîetê wî de karê qenciyê jî bikê, karê xirabiyê jî bikê. Karê xêra jî bikê, karê guneha jî bikê. Însan wextê ku qenciyê bikê Xwedê mukafat diyê de, wextê ku guneha bikê û tewbe nekê Xuda wî dê ceza kirin. Gelê misilmane guneh, gunhê biçûk hene, gunhê mezin hene. Lê belê guneh olarek her du jî yek in. Çunku ew gunhê ku miho dikê, miho di qarşê kê de kiriya, ew o nemiliya. Gunhê biçûçik jî bê ti di qarşê Xuda de dikê, gunhê mezin jî bê di qarşê Xuda de dikê. Welew ku guneh biçûk bê welew mezin jî bê, Xuda î mezin e. Gerek miho di qarşê Xuda de xeta nekê, miho guneha nekê. Guneh. Însanekî ku bikê di qarşê Xwedê de bêedebî kiriye. Gerek ev însan çi bikê? Hemen poşman bibê, tewbe bikê ji dilê safî, înşeallah Xweda wî gunhê ku kirî yê sîl bikê. Xweda Eze Wecella di sûretê Nîsa ayeta sih û yekî de wiha gotiye. Bismillahirrahmanirrahim. În tectenibû kebaîra ma tunhewne anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudxilkum mudxelen kerîmen. Xuda wiha dibêje, Dibê eger ku win xwe ji gunahê mezin biparêzin, win xwe ji gunahê mezin muhafeze bikin, gunahê biçûk, xetayê wa biçûk ez ê efû bikim û ez ê we ê xima wî cihê bi qedr û qîmet de ku cennet e. Gelê misilmana en gunhê mezin li cem Xuda kûjan e? Gunhê mezin li cem Xuda ku tu şirîke ji Xuda re çê bikî digel ku Xuda tu çê kiriye. Xuda tu ji tinebûnê aniye hebûnê û ku tu şirîke ji Xuda re çê bikî en gunhê mezin ew e. Di Quranê de sûretê Luqman ayeta sêzdeha de Xuda Azze we Celle wiha dibêjî. Ve iz qale Luqmanu libnihi ve huve ye'izuhu, Ya buneyye, la tuşrik billahi inneş-şirke lezulmun azîm. Hezretî Luqman we'z li kurê xwe dikir. Digot, Kurikê min, şirîka ji Xuda re çê neka, ortaqa ji Xuda re çê neka, hevala ji Xuda re çê neka. Çunku şirîka ku tu ji Xuda re çê bikê en zulma mezin ew e. Yanî wextê miho şirîka ji Xuda re çê bikê zulma mezin ku miho şirîka ji Xuda re çê bikê. Çunku şirîkê Xuda tune. Xuda bi tenê ye. Her kes hewceyê Xuda ye. Xuda ne hewceyê ti kesî ye. Pêxember aleyhîsselatu weselam me got em ê behsa gunhê mezin kin. Pêxember aleyhîsselam degîşik hedîsê xwe de behsa gunhê mezin kiriye. Di hedîsekê de wiha gotiye. El-kebaîru, gunhê kebaîr, gunhê mezin, yek jê el-îşraku bîllah, mo şirîke ji Xuda re çêbikê, gunhê mezin e. Ya diduwa, we uqûqul walîdeynî, bêemriya dêwbav e. Mho biya diya xwe û bavê xwe nekê, Gunhê mezin e. Ya sisiya we qetlun nefsî. Heqsiz nefsekê heqsiz yera miho bikuje. Ya çara wel yemînul xemûs sonda derew yanî bi derew miho sond bixwe. Heqê hevalê xwe miho winda bike evana gunhê kebaîr in. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiye, Gotiye ma ez gunhê kebaîr ji we re bêjim? Sê cara wiha tekrar kiriye, Ez gunhê kebaîr ji we re bêjim? Ez gunhê kebaîr ji we re bêjim? Eshabîye dibê me got belê ya Resûlallah, ka ji me re bêje. Pêxember aleyhîsselam got, Miho ji Xuda re şirîke çêkê gunhê mezin e. Bêemriya dê û bava gunhê mezin e. Qetla nefsa bê heqî yanî sûçsûz yera miho nefsekê bikujê gunhê mezin e. Dibê Pêxember aleyhîsselam î paldayî bû rûnişt û wiha got, Got Şehdezûrî, Şehdezûrî, Şehdezûrî wilo tekrar kir dibê heta ku me got xwezîka sekinî bane. Yanî şehdezûrî jî gunhê kebair e. Şehdebûna bi derewî, yanî miho şehdebûnê bi derew li ser hevalê xwe bidî. Ev jî gunhê kebair e. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiye, Ictenîbû seb'el mûbîqat, Hifza xwe ji we her heft gunehê ku miho dibine hîlakê hifza xwe ji wa bike. Heft guneh hene wextê miho wa bike miho diçe hilakê. Pêxember gotiye hifza xwe ji wa bikin. Yek jê ku miho şirîka ji Xuda re çêkê. Yek jê sihir. Yek jê kuştina wê nefsa ku Xuda heram kirî illa bi heqî, yan ne ji bo qisasiyetê, sûçsiz yera miho nefsekê bikujê. Yek jê jî xwarina malê yetîma. Heqsiz yera miho malê yetîma bi zilmê bixwê. Yek jê xwarina ribayê, xwarina faîzê gunhê mezin e. We tewellî yewme zehfî. Wexta herbê miho birevê, miho ji herbê birevê ew jî gunhê kebair e. We qezfil muhsenatul gafîlatul mu'mînat. Pîreka misilman, bêsûc, heya wê ji tiştekî nîna û miho îftîrayê bavê jê stûda, ew jî gunhê kebair e. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselatu wesselam wiha gotiye, Ji gunhê kebair e ku miho xebera dê û bavê xwe bikê. Eshabiya got ku ya Resûlullah ma hinek xebera dikine dê û bavê xwe. Pêxember aleyhîsselam got belê. Tê xebera kê bavê filan kes, ew jî xebera kê bavê te. Tê xebera kê diya wî, ew jî xebera kê diya te, wek ku gote xeber kirine dê û bavê xwe. Evan guneha gunhê kebaîr in. Gerek miho guneha nekê. Wextê ku miho guneh kirin jî hemen miho poşman bibê. Çimku ji xeynî şirîka pê va Xuda Azze we Celle temamê guneha efû dike. Înnallaha la yagfiru en yuşreka bîhî we yagfiru ma dûne zalîka Xuda însan wextê şirîka jê re çêbike xaric ama çiqa gunhê dî bike jî Wextê tewbe bikê Xuda bixwazê efû dikê. Ema însanekî şirîke ji Xuda re çê bikê Xuda efû nakê. Êdî gelê misilmana Rabbê alemê evqa ni'met dane ma. Evqa qedr û qîmet daye ma. Ve în te'uddû ni'metellâhî lâ tuhsûhâ. Hûn bê emê ni'metê Xuda hijmêrin, hûn nikarin bihijmêrin. Ewqa qenciyê ku Xuda li miho kirina, miho nikarê wa qenciya bihijmêrê. Ji ber wê yekê gerek miho şikurê Xuda bikê. Gerek miho hemdê Xuda bikê. Ne ku miho li qarşê Xuda ra bê, miho bê emriya Xuda bikê. Xuda Eze we Cella îbadetê me qebûl bikê. Xuda Eze we Cella duayê me qebûl bikê. Xuda Eze we Cella heqiyê bi me bidê zanebûn, Tabebûna heqiyê bikê nesîbê me. Xuda Eze we Celle batilî batil bi me bidê zanebûn û ku em ji batilê xwe dûr bikin bikê nesîbê me. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.